Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Xuşku birayet rêzdar. Rojgirê têja xoş dibî. Hadisekê de Ebu Hureyre Xwedê Teala ji razî bite dibêjitin Pêxemberê Xwedê gotî sallallahu aleyhi ve sellem İza caa Ramazan futihat ebwabul cenneh ve gulliqat ebwabun nar ve suffideteş şeyatin. Ravahul Bukhari ve Muslim. Mana hadisê eger Ramazana pîroz hat Xwedê Teala sê keremet mezin gelek keremet kirin teyva Remezanê de taybetî sê kerem. Yani şewqê bo mirovê bisurman çêdikitin, şewqê bo mirovê gunehkar çêdikitin, şewqê bo mirovê gafil çêkitin ku terka guneh û xeletiya bikitin. A zanitin ev heyveka mezin e mêvan mêvanê Xwedê Teala ye dê êtenik mirovî. Ferez ser mirovî qedrê mêvanê Rebbil Alemînê bigiritin. Ferez ser mirovî mirov Teyva Remezana pîroz de gunehê xwe jê bitin. Rehmê rehma Xwedê Teala muhawele bikitin ser xwe de bînitin. Muhawele bikitin bite ehlê behiştê dergehê esmana û behiştê bo vebin. Dergehê cehennemê û xezeba Xwedê Teala gunehê lê bêne girêdanê. Boçî? Çikî şeytan têne girêdanê. Yani ew kesê baş nebite heyva Remezana pîroz de mena wê ew şeytanê nefsa xwe ye. Hingî ewî şeytanê serdebirî ne ku şeytanî ew serdebiriye. Bije ser ferez ser mirovê busurman gelek gelek yê şer bitin. Taybetî bo gencên busurman an bo îlama evroke ew ê helqa û muselselata erz dikin ser şaşê û pêşevit busurmana ev helqa henê di heyva Remezana pîroz de dête ser şaşê. Ev filmê henê haşe dê hosa bitin. Ev bernameyê henê yê qumarê taybetî. Ser şaşêt me bernamecet qumarê dê telefonê bi wan kî dê em bêjin resîdê te bitin dê caba hindek pisyara dî û ew xwe ev bernamecet henî gelek ji wana qumar in. Divêt mirovî Musulmanê hişyarê guneh û xeletiya bitin. Yanî şeytan bi xeyr mubaşir dê mirovî ser de bitin. Lewma hedîsê got îza caa Ramazan Futîhet ebwabul cenneh, dergehê behiştê hemî têne vekirinê. Xwedê Teala hej dergehê behiştê deynayn. Her hej dergeh vekirî ne bo kê? Bo mirovê Musulman yêt mirovê Xwedê bin. Ev êk gotî ve gulliqet ebwabul nar, yani dergehê cehennemê hemî têne dayêxistinê, têne girêdanê, xilas. Me heft dergehê cehennemê teyn. Her heft dergeh têne dayêxistinê. Mena wê xezeba Xwedê Teala namînitin. Ew nebitin ew ê xwe toşî xezeba Xwedê bikirin. Zêdebarî vê çenda hinê gotî we suffidet şeyatîn şeytan dêne girêdanê û zincîrkirinê. Mena ew kesê xirab bitin, xelkê ser de bitin ew xwe xirab e. Eger ne şeytan yê girêdayê pa bo çi tu xirabî? Mena wê şeytanet mirov ji her mirov in. Lewma vêt mirovê bisurman, îlama bisurman, îlama ew xelkê ser de bin hişyar bin. Hişyarê guneha bin di Remezanê de muzaefit bin. Hişyarê şaşê televîzyonê bin. Hişyarê Viberî û Twitterî û Facebookî û xeyrî wan bin. Hişyarê nezera heram bin. Hişyarê wextêt heram bin. Hişyarê wan meclisa bin evêt heram. Hişyarê sîk û bazara bin. Yanî kiça busurman hişyar bitin, proje projî bitin, şevê ra bitin, xwe tîf û lîf bikitin, xwe bê ser û ber bikitin, dersokê bavêtin û biçite sîkê an cihêlê busurman wextê xwe bi şevê taybetî bi nargîlê ve û bi qehwexana ve û bi van erdê kirêd ve yê di xefletê bo mirovî çê dikin xwe pê ve mijîl kitin wela seyda me em projî ne ma dê çikîn an ma dê bi şevê xwe biçi ve mijîl kin nexêr şevê xwe bi taetê Xwedê Teala ve borî ne. Nisîheta me bo van mirovê îlamî taybetî ew kesê hez kin fahîşê û kirêtiyê û exlaqê kirêd nav Musulmana nav bawerdara ji kiç û kurêd me bela vekin bi sebebê van helqêt henê û van haşa exlaqsêziya henê û sebebê van kirêtiyêt henê van rîsatiya henê gotî hez kin vê çenda henê bikin bila bizanin wana ezabeka dijwara hê dinyayê de û qiyametî bi cih hişyar bin ezaba dijwar û mezin mirov dest xwe veneyîn tim sebebê xilaqê kirêt bi sebebê hende parêt kirêt an yê çinne Tu rabî exlaqê xelkî têk bidî. Tu rabî van muselselatê tenê û zincîratê tenê û dramayê tenê taybetî taybet bikî et heyva Remezana pîroz de neşêr bikî li pêş çavê xelkî. Bila xelkê me jî kî hişyar bitin. Eve 11 heyv çûn heyveka bi xêr û başiyê hatî ew kesê xwe mehrom kite ji vê xêra henê hingê ewî xwe mehrom kire ji xêreka mezin. Û Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem ya gotî ew kese rezîl bitin. Û dîrî rehma Xwedê ye Ew kesê Remezan bi ser de bêtin û êka hind nekitin ku Xwedê Teala gunehê tu xefirînitin mana wê mirovekî bi kêr nehatiye rastî. Ji fere ser mirovê Busurman mirovekî bi kêrhatî bitin yê baş bitin yê bi exlaq bitin. Şevê xwe geş kitin û ron kitin bi terawîha, bi xwendina Quranê, bi qiyamul leylê, bi zikrî û tesbîhata. Rojê dixwe bi xêrê û başiyê û emelekê salih ve borînitin wê guhdar bitin bo dey bavê dixwe, bo Rebbê xwe, bo Xaliqê xwe, guhdar bitin bo mujtemeyê xwe ser başiyê, dîrî xirabiyê û xeletiyê bitin. Ji Rebbê alemê dixwazîn ew rojê di me qebîl bikitin, gunehê di me bixefirînitin. Îlama me ji televîzyonê bigire, ji înternetê bigire, ji her tiştekê bite cerîde û micelle bitin. Paqij û bijîn kitin, yê baş bîn te wicûdê, yê xirab ji me vekitin, bela wan ji wan jî vekitin. Û Rebbil Alemîn şeytanê mirov jik ji me vekitin. Amîn. Welhemdulillahî Rebbil Alemîn.